سەرکردەیەکی سیاسی ئۆپۆزیسیۆنا سووریێ خاڵن ڕێکەفتنا نوویە هەر سێ سەرۆکên ئیران، رووسیا و تورکیە دەرباری ئیدلیبێ ئەشکارە دکە. مستەفا سێجێری سەرۆکی ئۆفیسە سیاسی یا لیوای المعتصم لە ئۆپۆزیسیۆنا سووریێ بەحسا ڕێکەفتنا نوو دەربارەی ئیدلیبا سووری تناوبەرە سەرۆکێ رووسیا ڤلادیمیر پوتین، خەفشانی وی سەرۆکی تورکیە ڕەجەب تایب ئەردوغان، حەسەن ڕوحانی سەرۆکی ئیرانی دکە. گولجیڤینا وان یا ئەنقەرەیدا هاتنە ئەنجامدان هەرگولیên wê rêkeftinê eşkere kir. Elsêcerî di twîtekê de li ser malperên civakî roja çarşemê xalên wê rêkeftinê ku Putin Erdogan li ser îmze kirine belav kir. Li gorî Elsêcerî xalên rêkeftinê ev in. Avakirina devereke destnîşankirî cudahiyê bêxê navbera hemî aliyan de. Li deverê bêhabûna çekên giran tê de. Destnîşankirina rêyên dewriyên hevbeş yên Tirkiye û Rûsya. Kesayetên di lîsteyên terora navdewletî de hatine êxistin werin dûrxistin. Derbasbûna hikûmeta Sûriye demkî bo deverê û pêşkêşkirina xizmetguzariyan û berdewamiya piştevaniyê û alîkariyên mirovî yên navdewletî. Her sê serokê welatên Rûsya, Tirkiye û Îranê roja duşema borî hevdeyê vê mehê lotkeya sê alî derbarê Sûriyê encam dan. Dawîn pêşhateyên Sûriyê gengeşe kirin. Li ser hejmarek doseyên Sûrî ji wan ev rêkeftina navbera Erdogan Putin de rêkeftin.